Dibêjin bisilmantî ji her kesî re ye, ne ji ereba tenê re ye. Ê min dibînin ji ereba û tirka re tenê re ye. Lê kurdê me jî, mişkila kurdê me jî îro aqilî wî mejî wî bi axiftinê Muhemedî çûyî bi rastî. Çavî hatiye qapatkirin, çavî hatiye girtin. Baş e, ma zekê pêxember e û resûlê Xwedê ye û sibê wê we bibi cinetê, we tê xwe ber 70 horî de, 80 horî de. Baş e, çima Muhemedî niha yekê ji bo we re nabe? Çima Muhemed ranabe ji tirba xwe, ji Siûdiyê? Çima ranabe nabê ji kî ser pişta vî miletî vegerin? Çima? Muhemed derew derew e. Muhemed însankî pîç e oxlî pîç e. Muhemed tune tune. Kuro Muhemed têr têr bi zaroka re kir, keçê neh salî ji xwe re anî, têr meşrûbê berra ser qirka xwe da. Ev meşrûba, ev meşrûb têr ser qirka xwe berra da, Piştre çû rehma Xwedê ne lê be û ez ê di tirbayî bikutim, got kî meşrûb ji we re heram e û pîrek ji we re heram e. Ê layê min, ma zakê te wisa ji milet re heram dikim, ma çima te keçê neh salî anî, te çima têr meşrûb birra ser qirka xwe da? Boçî, boçî? Tu zanî çima Muhemedî meşrûbê heram kir, eve heram kir? Ji ber kî ew însanê gi veya vedixwe nas dike gi Muhemed derew e. Îca heram kir, Muhemed heram kir. Ji ber gi ev meşrûb heqîqeta Muhemed derdixin. Ya îro îro bela xwe ji Rebbê me venakin ev misilmantiyê. Min pîstirin dîn min dîn wekî misilmantiyê min nedî. Pîstirin dîn xuliqî di vê dinyayê de. Îro kîjan dibêje ez bisilman im, însanê derdora wî be, heger cihû be, heger fileh be, çi dîn be, yaw 50 metre dorî wî dikeve yaw. Yaw Muhemed çi şanî vî miletî da? Dibêje Quran pîroz e. Quran çi pîroz e? Qela were Quranê temaşe bike. Dibêje kî Daîş ne misilmantî ye. Çawa Daîş ne misilmantî ye hewara Xwedê. Niha kêva ez şexsê xwe ez egîd im min Quranê xwendiye. Quran serjêkirin tê tune, destjêkirin jê tune, keça birevîn jê tune, keçê mileta birevîn tune, bi zorê bikin ser dînê xwe ma tune, ma derew ev tiştê yanî. Ma ne di Quranê de ye. Hûn çima inkar dikin? Çima hûn inkar dikin? Ka ji min re bêje. Bi rastî Muhemed însankî bêjî oxlî ewladê zinê ye, tişkî bi ser tişkî nexist û ereba tişkî bi ser nexist, lê tişkî tenê bi ser xist. Misilmantî kir siyasetek ser serê Kurdar û êdin û êdin û êdin de wan kirin ker û wan kirin kolê xwe. Koletî ha. Însanê bê got ez misilman im û ez bêje elhemdulillah ez misilman im, ew însan nas bike kolê û koletiya Siûdiyê dike û ereba û tirka dike. Û çi însanê got xwe misilmantiyê girtiye dijî Kurdistanê ye, dijî Kurda ye ha. Bila ew baş zanin. Ev ne cara yekemîn çêdibe.